چیرۆکە باوەڕنامە مرنێ خەلەکە نەه. نویسکار زارە ساڵح. بدیتنا کەتنا ستێرەکێرە مەمۆ هەنێکی دلێوی خۆش بوو و نیشانەکە پێکانینە هێڤی و مرادان لە جەموی جێهگرت. نزانی بوو کودەم بوویە چ چاخ لێ ئەو بخوا نەحەسیا بێ کەنگی وێ شەوێت خەوەرە چوو. ژبەرگو ئەو هەر کارێک سەرێوی دەبوو بەری کوڕازێ مەمۆ جارێکیش خەوشیار بوو. لە دەمژمێرێ مەیزە کرد دیت وا بوویە نێزیکی شەشێ سبەی. دەهێن زوویە ئەزیش خۆرە سەعاتێکە دیژی ڕازم. مەمۆ شخوارە گوت سبەهەکە هینک بوو کۆ خەو مرۆڤ خۆش دەکرد. بێهتر وی خۆ لە خۆ کۆن دەکرد و لە حێڤ خۆت پێچا. لێ گاڤا وی چاوین خۆڤەکردن لپەی دەنگێ کەڤۆکان دیت لەسەر ستونێ لنگێ چەمەندۆیێ خانیێ وان کۆڤا جۆتەک کەڤۆک li wir sekinîne. Xaniyê mala bavê wî çemento bûn û lingên sibandî wilo bi tenê mabûn ji ber piştî mirina bavê Memo wan xanî wilo hiştin. Li ser serê lingekî ji wan yê ku li pêşiya textê Memo bû du kevok xudxudavan bû. Bala wî kişand ku kevokan mê biya nêr re dileyîst û niklê xwe pê difirkand û li dora wî diçû dizîvirî. Memo heş kevoka dikir lê kevokên wan nebûn. Keva biçûk bû jî diya wî nedihişt ku ji xwe re bîne malê û xwedî bike û her digot gelek gemara wan heye. Lê helbet Memo xweşik kevok ji hev nas dikirin û zanîbû bê kîjan nêr e û kîjan mê ye. Wî qenc zanîbû jî ku her car kevokê nêr li dora ya mê toxudxudêne û niklê xwe dixê niklêya mê de mîna ku xwarinê bidine hev û beher bikin. Vê carê mabû matmayê ji ber ev cara yekê ye ku wilo dibîne. Xuya dike hîn ez dixew dima yan jî keniştê çavê min girtiye. Memo ji xwe re digot. Çavê wîn man ber bi aliyê kevokan de. Ji xwe re digot xwezî min karî ba bixwe weke vê kevokan nêr. Ev camêr gelekî ji xwe razî ye. Her ya mê pê re dileyîzê bi kêf û eşq. Dilê Memo bêhtir bi wî dişewitî û ji xwe re digot çima tu caran halo bi min re jî tiştekî wilo çênabe û derbas nabe. Pêre pêre kevoka mê xwe li ber me lisand û êdî her du kevokan çengê xwe li hev xistin û bi hev re êdî kêfa firînê li asmana bi hev re dikirin ku her xewna insana ye kêlîkê kêf û eşqê de. Behnekê nema pêjina wan hat. Memo hên jî bala wî li ser wan bû. Bêvkû deçûn û çima ev îro wilo bû.
کەڤۆک پەیرە دیسە بە گەرەهانە جihê xwe lê Memo vê carê serê xwe xiste bin li heyfê de û çavên xwe girtin û her dengê wê xudxudê ma di guhê wî de.